Li te diqelibim. Bi ku da diçim li te diqelibim. Xeyalekê saz bikim xera dikî. Bi evînî silav bikim bekotiyê dikî. Hêlînekê ava dikim bayê xezebê lê radikî. Bi ku da jî diçim li te diqelibim. Li jor û jêrê, li vê û wê kêlekê, kengê bixwazim xwe bidim hêlekê, li te diqelibim. Tu geh marî li riya min, geh siwarî li pêşiya min, bi hezar derban şikênandiye dilê min. Û carna jî arê dibarî li dem û salên min, hemû caran jî tarî û peyveke sarî. Bi ku da diçim, li bêbextiya te diqelibim. Belê temaşevanên hêja wê ji hezên delal. Em dibêjin ev dem û her dema we xweş be, dilê we geş be. Em îro careka din li Amedê ne. Li navçeya Farqînê ne û li gundekî wî yê delal û xweşik in. Mêvana me ya îro rêzdar helbestvan Evîndar Kurdistan e. Em ê li gel Evîndar Kurdistanê hem derbarê kar û xebatên wê de hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û xwezayê de fikr û ramanên xwe bi we re parve bikin. Berê her tiştî em ji ber helbestxwendina te gelek spas dikin Evîndar. Mala we ava be, dilê te ava be, dengê te li dinê be. Tu gelek bi xêr û xweşî hatî bernameya me ya bîra wêje. Gelek spas. Hûn jî bi xêr û xweşî hatin ser çawa re hatin gundê me yê xweş. Gelek spas. Gelek spas dikim. Rastî jî gundekî xweşik e. Hûn bi xwe jî xweşik û ezîz in. Gelek spas. Em niha dixwazin we hinekî nas bikin. Evîndar Kurdistan kî ye? Bi kurtasî hûn dikarin bi temaşevanên me re parve bikin. Belê. Ez Evîndar Kurdistan ji Amed Farqînê min wekî we jî got. Belê. Belê. Ez di malbatek kurdî hez de hatim dinyayê. Yanî xwe bi şans dibînim. Ji ber ku malbata min ji zimanê xwe zimanê dayikê gelek hez dike. Ji bo wî jî ez jî di heman demê de Hezkirinka min a mezin ji bo zimanê kurdî û ji bo wêjeya kurdî heye. Belê. Belê. Ji bo wî jî yanî ez her tim dixwazim ku ez û malbata min û derdor her tim bi kurdî biaxife û bi kurdî jiyana xwe çi xweş çi nexweş bi kurdî jiyana xwe dewam bike. Yanî xwestekê me ew e. Belê. Yanî we Evîndar Kurdistanê Çima berê xwe daye zimanê kurdî, wêja kurdî, helbestkariya kurdî? Em bêjin sedemên ku bi we daye nivîsandin, sedemên ku berê we daye helbesta kurdî, wêja kurdî çi ne gelo? Em dikarin hinekî bi kurtasî guhdarî bikin. Belê yanî wekî netew wekî milet yanî her netew her milet dixwaze bi zimanê xwe bi wêjeya xwe em bibêjin kar û xebatê bike, jiyana xwe berdewam bike. Yanî em jî wek Kurd her çiqas ême qedexe û neheqî û zilm ser zimanê me heye jî ême me me jî wekî her miletekî her wek însan her însanekî em jî dixwazin bi zimanê xwe bijîn li hember hemû dinyayê bi serbilindî bi zimanê xwe bi wêjeya xwe ji ber ku em wisa bawer in û Hatî tespîtkirin ku zimanê kurdî yanî ji aliyê hemû miletî ve jî tê hezkirin. Zimanê kurdî zimanê wêjeyê, zimanê edebiyatê ye. Yanî ji bo wî jî em her zeman em ji zimanê xwe hez dikin û em bi zimanê xwe jiyana xwe berdewam dikin û em bi zimanê xwe kar û xebatê xwe ê hemû alî de dixwazin bikin. Belê her bijî. Hevala Evîndar ji bo hûn tu jî dizanî Helbest bi rastî jî lûtkeya zimanekî ye. Yanî em bêjin mirov dikare bêje esmanê zimanekê ye. Zimên wir gelek berz û bilind dibe. Û we jî xwe berdaye nava nivîsandina helbestê. Gelo tiştên ku helbest bi we de nivîsandin çi bûn? Yanî êşa we, kula we, derdê we, hêviyên we, bêriyên we, armanca we çi bû ku hûn xwe berdin bîra helbestê û helbestan saz bikin? Belê. Min bi xwe di zaroktî de min dest bi helbestê kir. Yanî hestê min. Em bibêjin tiştê ku min di jiyanê de jiya tenê ne ji bo tiştê ku keseyatiya min ya jî zor û zehmetiyê min ê jiyanê. Min tiştê ku berê min da helbestê tiştê ku li ser welatê me taybet dihatin qewimandin êş û zilm û neheqiyê ku gelê me der û dorê me wê çaxê yanî em bibêjin Çapemeniya a kurdî pir zêde tune bû jî 2005 heta 2007 yanî min bi xwe temaşe nedikir ji ber ku ez li Batmanê dijiyam wê çaxê. Yanî tiştê ku berê min da helbestê zor û zehmetiyê ku li ser welatê me tiştê ku ji nêz ve me didîtin yanî wana hişt ku ez helbestê binivîsim hişt ku ez hestê xwe ê Helbestê yanî binivîsînim tiştê ku min jiyaye êş û zor û zehmetê ku yanî min ji der û dorê xwe bihîstiye ji nêz ve min bihîstiye. Yanî ez bawer im ku sedema ku min helbest nivîsiye piranî jî ev e yanî. Belê. Ez bawer im we gelek tişt bi dilê xwe hîs kirine. We bi hişê xwe, bi mejiyê xwe hîs kirine û bi wê kûrahê nivîsandine ji ber ku em dizanin Hûn ji aliyê fizîkî ve çavên we baş nabînin yanî hûn astengdar in. Astengdariya we ya çavan ya ku em bêjin ji aliyê fizîkî ve we nedîtina we bandoreke çawa kir ku hestên we hê kûrtir bin, hûn bi çavên çavên mejiyê xwe, bi çavên dilê xwe, bi çavên giyanê xwe jiyanê bibînin, binirxînin û li gor wê bi wan helbesta saz bikin. Yanî dema ku însan di bedena wî de astengdariyek hebe nayê wateya ku di mêjiyê wî de astengdarî heye. Hê bêtir însan dikare xwe xort bike, hê bêtir însan dikare xwe li jiyanê li ser piya bihêle. Yanî min ti cara astengdariya çavê xwe ji xwe re nekir sedem ku ez bibêjim ez tenê ne ji bo helbestê ne ji bo nivîsandina hestê xwe. Min ti cara ji xwe re nekir hincet ku ez li jiyanê ez bibêjim ez nikarim filan tiştî bikim, nikarim filan karî bikim. Yanî Ez dibêjim ev astengî ji min re bêhtir ez dikarim bibêjim ji min re bû hêzek li jiyanê. Bêhtir berxwedarî berxwedêriya min xurt kir. Hişt ku ez ez li jiyanê ez jiyanê bi rengekî manîdar li jiyanê binêrim. Yanî ji bo wî jî ez astengdariyê ti cara ji xwe re ez bêjim hincet nabînim ku ez bibêjim ya ez astengdar im ez nikarim vî tiştî bikim berî vê gayê jî min got. Ez dixwazim li vê derê ji bo kesê astengdar ji ber ku li welatê me şer e û her wextê ne tenê ji bo şera jî mutlaqa însan her însan namzet e ku dikare bibe astengdar. Lê ez ji bo însana her hemû kesên ku dikare bi astengdar ya jî astengdar e dibêjim. Ti carî astengdarî ne ne hincet e ku însan serî deynê ya jî xwe em bibêjin kêm bibîne. Belê, bêguman em niha di şexsê we de jî dibînin bîr, bawerî, hêvî, armanc û hewldana mirov tu astengan nas nake. Ya girîng jî ya girîng jî ji xwe ew hişmendiya mirov ya sînornenas e. Dilê mirov yê kûr e, giyanê mirov yê wek esmanan fireh e. Hevala Evîndar wek em dizanin hûn we ew asteng nas nekirin û we em bêjin di jiyanê de jî berxwedaneke mezin nîşan daye. Lê di heman demê de we hestên xwe wekî helbest jî saz kirine û di encama wê de jî we pirtûkeke bi nava bi navê Evînîstanê nivîsiye. Gelo em dikarin bi kurtasî qala Evînîstanê bikin? Evînîstan ku der e? Cihê kê ye? Li wê derê evîneke çawa heye? Em bêjin we bi kîjan hest û ramanan saz kir? Kerem kir. Belê, Evînistan ew welatê di xeyalê min de welatê evînê ye, welatê azadiyê ye ku hemû kesên ku wateya evînê zanin, evînê di evînbûyînê de dijîn. Di bi rengê evîna heqîqetê, bi rengê evîna rastiyê çi evîna welat çi jî evîna jiyanî, hezkirina mirovatî. Yanî ew welatê di xeyalê min de ye ku Evînistan her kes dikare helbestê ku jê bixwîne, hestê ku hestê min î ku jê bixwîne dikare. Hinek vî jî dikare em bibêjin ew welatê di xeyalê min de ew evîna azad a di xeyalê min de ku Min hûnayê her kes dikare min xwest ku yanî her kes bikaribe jê bixwîne û bibe xwînerê wî hestê min î Evînîstan. Belê. Yanî em dikarin bêjin Evînîstan berê her tiştî welatê wan kesa ye yê ku li pey rasteqîniya hebûn û xwebûna xwe ya gerdûnî ne. Belê. Belê. Siheta we xweş, mala we ava. Madem wisa em dixwazin Hûn ji pirtûka Evînîstanê helbestekê biherikînin dilê temaşevanên me. Kerem kin. Belê. Qêrîna te ji bindestiyê, ji kezeba te tê. Pitirk pitirk xwezî û xeyalên te li ferahiya ezmên bi qirş û qalên payîza ziwara, li ber babelîskên bêbextiyê li her warekî belawela ketin. Diqetin têl bi têl tayê keziyên te. Ji hev ve diqetin yek bi yek neynok û goştê te. Û her sînorek sor bû ji xwinavê xwîna dilê te. Qêrîna te ji bindestî ye, qêrîna te ji mêj de ye, qêrîna te perdeya guhê sultanê ker qetandiye. Lê tê çi bikî qêrîna te kurmancî ye. Belê temaşevanên hêja wêjehezên delal. Em ê di vê beşa xwe de jî têkiliya di navbera wêje û xwezayê li gel Evîndar Kurdistan bi we re sohbet bikin. Hevala Evîndar weke em dizanin xwezayê di dîroka mirovahiyê de, di dîroka civakbûyîna mirovahiyê de risteke gelek mezin leyîstiye. Yanî di dîroka mirovahiyê de bûye çavkaniyeke bingehîn Hêlîn û jîngeheke bingehîn ku mirovahî li wê derê civakbûyîna xwe pêk bîne. Di heman demê de ji bo wêjeyê jî bûye çavkaniyeke bingehîn. Dema em li gor lêkolîn û vekolînan diçin em dibînin ku berhemên pêşîn yên wêjeyî jî di xwezayê de hatine sazkirin. Gelo em dikarin vê mijarê hinekî binirxînin? Yanî sedema vê yekê çi ye? Ji kîjan taybetmendiyên xwezayê ev yek pêk tê? Belê mamoste yanî sedema bingehîn a vê yekê ku meriv wêjeyê û xwezayê ya jî pêva girêdayî Jin û xwezayê gava ku meriv wek sedem lê bigere rastî jî yanî xwezabûyîna xwezabûyîna jinê û xwezabûyîna xwezayê meriv dikare bi hev re wek hev binirxîne ji ber ku jin hestê jinê xwezayî ye. Em bibêjin keda jinê xwezayî ye. Jinbûyîna jinê xwezayî ye. Ji bo wî jî herî zêde jin û wêje û jin û xweza yekbûyînê wan a bi hev re hevdu temam dike. Belê Me got jiyan bi rastî jî di dîrokê de di nava xwezayê de hatiye sazkirin û pêşengîtiya wê jî jinê kiriye. Gelo jinê di vê mijarê de ji bo wêjeyê pêşengîtiyek jî kiriye? Qene be em yanî wisa dizanin wisa ye. Eva jî kîjan taybetmendiyên jinê tê û em bêjin têkiliya di navbera afirîneriya jinê û Em bêjin xwezayîna xwezayê mirov çawa dikare binirxîne? Belê wekî we jî got yanî yanî jin pêşengtiya wêjeyê dike li hatî tespîtkirin li jin ku cara yekemîn jinê wêje afirandiye. Ji bo wê yanî jin pêşengtiya wêjeyê dike û jin bi awayekî bi xwezayê ve girêdayî. Ji ber ku berê niha jî min got jin bi xwe jin bi xwe xwezayê. Di hestê jinê xwezayê di nava xwezayê de yanî jinik tu bînî di yanî di rekehekê de di qefesekê de jî bigirî ew hestê wê xwezayî û hestê wê em bibêjin afirînerî û keddayînê bi xwezayê ve girêdayî însan nikare qut bike. Tu nikarî qut bikî. Di dîrokê ve di dîrokê de jin û xweza ti carî ji hev nehatî qutkirin, ji hev nehatî qut nehatî destgirtin. Jin û xweza bi hev re girêdayîne ku bi hev re kedê diafirînin. Keddayîna jinê mesela mînak em bêjin jinek zarokê xwe di xwedî dike bi awayekî xwezayî Lorîk dibêje ama behsa xwezayê dike ji Û ew lorîk di heman demê de dibin berhemeke wêjeyî, wêjeyî ya devkî. Belê. Divê berhemek wêjeyî lorîkê dibêje ji zarokê xwe re ama behsa xweşikbûna xwezayê dike ya jî behsa ajala dike zarokê xwe pê em bibêjin aş dike ama awayekî wêje û xwezayê bi heva girê de dibe berhem yanî dibe keda jinê. Ew xweza û em bibêjin keda jinê bi hev re girêdayî dibe berhem yanî. Belê. Li dîrokê dimîne. Belê. Dîsa dema em lê dinihêrin li gor lêkolîn û vekolînên zanistî yên dîrokî, em bînin ku gelek feylezofan, pêxemberan, rêberan, gelek kesên afirîner berhemên xwe di nava xwezayê de nivîsîne. Em bêjin lêhûrbûna xwe di nava xwezayê de pêk anîne. Yan çone geliyekê, yan em bêjin şikeftekê, yan lûtkeyên çiyayekê, yan dolekê. Gelo afirîneriya kîjan taybetmendiya xwezayê bûye bingeha afirîneriyê Ku em bêjin van kesên hêja, kesên mezin berê xwe dane xwezayê û li wê derê lêhûrbûna xwe pêk anîne. Ji ber ki ji ber ku xweza em bibêjin zindiyê herî em bibêjin bêguneh e ku însan Dikare ji xwezayê ji em bibêjin ji comerdiya xwezayê dikare pê jiyana xwe jî berdewam bike. Xweza di jiyana însan de taybet jî di jiyana jinê de em bêjin cihekî xwe yê girîng heye. Cihekî gelek girîng û cihekî gelek watedar heye ji ber ku ji hev nayên qotkirin. Bi hev bi hev re girêdayî bi hevdu temam dikin. Ji xweza di nava xwezayê de we got yanî wek pêxember û fîlozof Belê. Di nava xwezayê de afirîneriya wêjeyê dikin. Rastî jî însan dema ku ji dengê çivîkekê, ji dengê em bibêjin xwezayê mînak niha li vê derê batê û pel dihejin çiya wisa xweşikbûna çiya an jî dema ku wisa xweza bi hev re dema ku wisa hevdu temam dike însan bixwazî nexwazî wisa aliyê hesta aliyê em bibêjin bîrdarî de xwe wisa em bibêjin Neçar hîs dike ku binivîse, neçar hîs dike ku hestê ku pê re hatiye veşartin, hestê ku pê re em bibêjin ji bîr bûyî bi xwe bi xwe ber tê bîra wî, tê hişê wî sankî weke zindîbûyînekê pê re tê çêkirinê. Yanî ez em bibêjin bawer im her kesê ku Helbest dinivîsîne ji xwezayê qurt ji xwezayê qut nikare helbest binivîsîne. Bêguman, bêguman. Taybet jî jin ji ber ku jin û xweza pir nêzîkê hev in. Ji bo wî jî ji xwezayê qut wêje nikare bê kirinê. Em bibêjin berhemdariya wêjeyê bê xweza nikare bê kirinê. Belê. Ji xwe dema em li berhemên Wêjeyî yên cîhanê jî lê dinihêrin, em dibînin ku hema hema bêje tu berhem bê xweza nîne. An jî tu nivîskar tune ku li bin bandora xwezayê berhemên xwe saz nekirine. Yanî li gelek welatan berhemên herî hêja, herî giranbuha di nava xwezayê de yan hatine nivîsandin yan jî bi awayekî xweza ji xwe re çavkanî girtiye. Wêja Kurdî jî wiha ye. Yanî em ji Baba Tahirê Hemedanî bigirin heta Mestûre Kurdistan, ji Lîza Xanimê bigirin heta Jîla Huseyîn, ji Ehmedê Xanî bigirin heta Feqiyê Teyran, heta Meleyê Bateyî dema em li jiyana wan dinihêrin û em di helbestên wa an jî nivîsên wa yê din dinihêrin, em bandoreke mezin ya xwezayê dibînin. Mirov dikare gelo vê bi kîjan taybetmendiyên xwezayê yên Kurdistanê ve girê bide? Belê niha li Kurdistanê xwezaya Kurdistanê em bibêjin çar demsal tên jiyîn. Ji bo wî jî kesê ku li Kurdistanê jiyan bike ya jî bijî dikare ji her çar demsalê Kurdistanê jî em bibêjin bandor bike ku ji zivistana wî, bahara wî, payîz û havînê wî bandor bibe ku binivîsine. Aliyê wî hestdariyê, aliyê wî em bibêjin jiyînê bêhtir xurt dibe. Mesela em dikarin mînak bidin hinek welatê dinyayê hene tenê Bahar in ya jî tenê zivistan in bi demsalkê dijîn. Kurdistan, xwezaya Kurdistanê taybetmendiyê wî ew e ku çar demsala dijî. Yanî taybet helbestvanê ku li Kurdistanê ji wê alî ve xwedî şans in ku ji her çar demsala ji xweşiyê wî û nexweşiyê wî tenê tev dikarin bandor bibin û tev hemû jî xweşik in. Hemû jî zivistan jî çaxa berfê de jî însan Dema ku hestê xwe dinivîsî mînak dibêje di helbest hestê te dema ku wisa pêş dikeve di nava zivistanê de tu li ser pitirkê berfê dema ku tu dinivîsînî wisa wêje hestê te em bibêjin bîrdariya însan xurt dibe a helbestvan xurt dibe yanî xwîner bêhtir dikişînî xwe. Dema ku yanî em binirxê em bêjin xwezaya Kurdistanê rastî jî em li Kurdistanê dikarin weke cennet pênase bikin. Ji ber ku xwezaya Kurdistanê em bibêjin em wisa binirxînin xwezaya Kurdistanê taybetmendiyê wî gelek in. Yanî gelek kulîlkê ku li Kurdistanê şîn dibin em dikarin bibêjin Li welatê dinyayê ê dinê şîn nabin yanî taybetmendiyê wî gewa ku meriv bigirê dest yanî meriv gelek taybetmendiyê xwezaya Kurdistanê ê taybet ji bo Kurdistanê meriv dikare mînak bigire yanî mînak bide. Belê. Bi rastî jî gotinek heye dibêje erdnîgarî qedera mirovan e, qedera civakê ye. Mirov dikare vê wiha jî bêje xwezaya ku mirov tê de dijîn di heman demê de Qedera mirovan jî diyar dike, dibe çavkaniyeke bingehîn ya diyarkirina kesayeta wan, jiyana wan û her cureyê têkiliyê wan. Îcar niha ji xwe me got ya yekê mîna Feqiyê Teyran di nava xwezayê de bi çivîkan re axiviye û li ser helbest nivîsandine. An jî bi avê re axiviye Belê berhema bi nav û deng ya Ey Avê Av nivîsiye. Me qala helbestê jî kir. Niha em dixwazin hûn helbestekê dîsa biherikînin dilê temaşevanên me. Ji rika vê şevê ve ez ê bêtebûna te bikim ardû û di tifika hişê xwe de bişewitînim. Bipêjînim li serê Daniyê nûderketina diranê berbanga bêtebûna te. Ez ê di çemê dilê xwe de bibişêvim Hebûna bêtebûna te. Û bi destê kêliyan venegirim keziyê bêrîkirinê ji bêtebûna te. Ji rika vê şevê ve jî ez ê şevên pîrelk û hemû pîrevokan kur bikim bi ser hûtan de û navê hemû zarokên ku ji îro pê de bûn bikim hêvî. Her yekî bikim qisasê serê sedemê bêtebûna te. Bi tenê nebihîstina kenê te bes e ku ez rojê ji ezman bînim xwarê û tarî bikim û tarî bikim vê cîhana bi bêbextî digere bi bêtebûna te. Mala we ava, dilê we sax be. We di helbesta xwe de qala hêviyê kir. Em dixwazin vê pirsê jî bipirsin, hûn bibersivînin ji kerema xwe. Xweza hêviyeke çawa dide wêjekaran? Yanî çi helbestkar be, çi em bijîn romannûs be, çi celebên din yên wêjeyê be, hêviyeke çawa dide? Belê, xweza ji xwe bi hemû dewlemendiya xwe hêviyê dide wêjevan, dide. Helbestvan em bêjin kesê ku di kîjan alî de û yanî bi kurtasî wêjevan xweza bi hemû dewlemendiya xwe, bi bayê xwe, bi av û axa xwe, bi xweşikbûna xwe, bi zor û zehmetiyê xwe xweza dewlemend e yanî wek me got. Yanî bi her awayî hêvî dide. Di zor û zehmetiyê xwe de jî hêvî dide. Mînak tu rêyek zor û zehmet derbas dikî, tu di rêyek zor û zehmet de dimeşî, tu hêvî dikî ku tu yê derbas bibî. Tu radikî tu dixwazî rakî gulê tu destê te li striyê wê dikeve ma tu hêvî dikî te bigihîjî ew gulê yanî ew xweza bi her awayê xwe meriv dikare bi kurtasî bêje hêviyê ji wêjevan re dewlemendiyê yanî xweza nebe wêjevan rastî jî Nikare wêje bike yanî. Belê hevala evîndar mala we ava. Gelek spas. Lê em dixwazin dîsa gotina dawiyê bi helbestkî bêjin di nava xwezayê de. Em dixwazin hûn ji kerema xwe helbesteke din jî dîsa biherikînin dilê temaşevanên me. Kerem kin. Belê. Min qet nedizanî ez hêviyên hatina te li ser seradê ji çavê sekratiyek didoşim. Lê min ji tirsa xwe ya birçîmayîna mêkarekê dizanî ez ne bêrîvaneke çeleng im û ne jî kebaniyek bersêl. Ji bêhna hesretê pêva ji destê min nayê. Ji xwe ji destê min nedihat ez bibim spîndarek û hêlînek germ ji bo pepûkek dilhiştî. Wekî zarokek dê damarî û vexwarina ava girî, reng û tehma vî emrî, ji xwe bi çûyîna te jî, tehm sar û zilindar wekî dêliya bêtirî. Li ser sêpiya ber siya evîna te jî dewkula bêrîkirina te hê jî li dar e. Her ez dikulêm keser bi ser dikeve, her ez dikulêm kul û eşq. Belê temaşevanên hêja wêjehezên delal. Em îro careke din bi bernama xwe ya Bîra Wêjeyê bi hev re bûn. Em dîsa li Ameda Rengîn paytexta Dilan û li navçeya wê ya Ferqînê gundekî Ferqînê gundê Hiseynikê bûn. Mêvana me ya hêja û delal îro Evîndar Kurdistan bû. Me li gel helbestkar Evîndar Kurdistan hem derbarê kar û xebatên wê de hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û xwezayê de fikr û ramanên xwe bi we re parve kirin. Me dît ku xweza çawa çavkaniyeke bingehîn û jêneger ya mirovahiyê û civakê ye, di heman demê de çavkaniyeke bingehîn û jêneger ya wêjeyê jî ye. Wêjeyeka bê xweza mirov nikare bifikire. Belê, heta bernameyeke din em dibêjin bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bimînin di nava zimanê kurdî û wêjeya kurdî de û weke ku em her car dibêjin bê bîr nemînin, bê wêje nemînin, bê bîra wêjeyî nemînin.